Ji bo raya giştî, şoreşa Rojava bi avakirina yekîneyên parastina jin YPJ bû xwedî mîrateka dîrokî. Berxwedana jinan a sed sala bîst û yekemîn ji sala 2013 ve hêza parastina rûmet û îradeya jinên azad YPJ li beramberî hêza tarî Daişê û şerên desthilatdariyê li beramberî zihniyeta qirêj û zayîntperest di eniyên berxwedanê ê herî pêş de bi berdelên giranbiha ji bo parastina ax, rûmet û nirxên mirovahiyê şer dike û tekoşînê dimeşîne. YPJ ne tenê li Bakur û Rojhilatê Sûrî û Rojavayê Kurdistanê ji bo hemû jinên cîhanê û bi taybetî jinên êzidî bû nasnameyekê ya hişmendiya parastina cewherî. Şervanên YPJ di sala 2014 de li dijî terora sed sala bîst û yekê ya herî mezin li dijî Daişê li beramberî qirkirina civakî ya êzidiya û qirkirina jinan hebûna xwe kirin mertan û hawara şingalê ve hatin. Hêza ku di fermanê de pêşî li qirkirina jinan girt berdelên giranbûha dan û tekoşîn meşandin YPJ bû. Hikûmeta demkî a Sûriyê bi hişmendiya desthilatdariya mêr tev digere û hebûna YPJ nasnaka. Ev aqilê ku îradeya jinan û hêza wê ya parastinê nasnaka wê jin li hemberî vê ya bê helwest nebin û mafê xwe yê rewa biparêzin. Ji ber vê yekê tekane rêya parastinê hebûna jinan ji xweparastinê derbas dibe. Em weke jinên êzidî baş dizanin ku jin yek kêliyê jî nikare dest ji parastinê berdin. Şerê herî talî yê Sûriyê de me dît ku gelek sûcên şer li dijî hêzê parastina YPJ û dijî gelan hatin kirin. Em ê jêkirina ew qeziya şervana jin û bedena wê şervana ji baniyê de avîtin xwarê ji bîra nekin. Ew şervanên heqîqetê ne ku li hemberî tarîtiyê bûne ronehiya şoreşa jinê. Bi vê baweriyê em weke tajê piştgiriya kampanya em hemû YPJ ne û YPJ hêz û temîneta parastina destkeftiyê jinan e dikin û dibêjin xweparastin misogeriya hebûna jinan e. YPJ misogeriya azadiya jinan e. Pêwîst e hikûmeta demkî a Sûriyayê YPJ weke artêşa jinan û artêşa herî rewa ya Sûriyê di aliyê fermî de nas bike. Xwedî derketina YPJ, xwedî derketina berxwedan û tekoşîna û azadiya jinan e. Bijî berxwedana YPJ, bijî berxwedana jinan, jin ciyan azadî, tevgera azadiya jinên êzidî tajê. Bêjî berxwedana YPJ, bêjî berxwedana YPJ, jin jiyan azadî, jin jiyan azadî, jin jiyan azadî.